Hûn manşetê li ser ekranên Rûdawê dibînin. Temaşevanên hêja cihê sûcdaran li Almanya tune ye. Kî vê yekê dibêje? Olaf Schulz rawêjkarê Almanya dibêje. Her koçberekî, her kesekî ku li Almanya sûc bike yekser wê ji Almanya were derxistin. Ferq nake kî be, ji kîjan welatî be, dînê wî çi be, eslê wî çi be. Kurdên me yên li Almanya dimînin ev taybet me ji we re amade kiriye. Hûn haya we ji vê yekê hebe. Ji şer û ji teşqeleyan bi dûr kevin. Bila serê we nekeve belayê. Hûn dizanin di van demên dawî de hinek koçberên Sûrî yên tundrew bi kêr û bi satûran êrişî xelkê Alman kirin. Ne tenê Alman, êrişî xerîba jî kirin. Simeta xelkê Sûrî xerab kirin. Yek ji wan zilamekî 41 salî ye. Li bajarê Essen yê Almanya du mal şewitandin. Niha hatiye girtin. Lê hate girtin, ne tenê mal hatine şewitandin, 31 kes birîndar bûn, 8 kes ji wan zarok bûn. Ji ber vê yekê ev manşeta me ji we re amade kiriye, cihê sûcdaran li Almanya tune ye. Hûn bin, hûn bin li Almanya û li welatekî din yên Ewropa tu sûcan nekin. Bajarê Essenê yê herêma North Rhine-Westfaliayê ye li rojavayê Almanyayê. Li vî bajarî welatiyekî Sûriyeyî bi du tometan hatiye destgîrkirin. Lêkolînên destpêkê nîşan didin ku zilamekî 41 salî ye, xwedî nasnameya Sûriyê ye, çûye du malan û agir berdaye wan. Demjimêr 5 êvara roja Şemiyê, polîsên bajar derbarê wan her du bûyeran de hatine agahdarkirin. 31 kes birîndar bûne, 8 ji wan zarok in û birînên du zarokan jî giran in. Sedema ku wisa kiriye ev zilam vî karî bike, berê jinek jê cuda bûbû ku bi vê agirtêberdanê de li nava her du malan hewl daye ku ziyanê bigihîne wan. Li gor wan amarên ku polîsên rûbirûbûna tawanan ên Almanyayê belav kirine, par 266,224 koçber çûne nav wî welatî. 54,207 ji wan welatiyên Rojavayê Kurdistanê û yên Sûriyê bûn. Her wiha par 2,246,000 gomanlêkirî li Almanyayê hatine desteserkirin. 41.3% hilgirên nasnameya Almanyayê bûn.